Silav rêz temaşevanê hêja di bernameyeke dî de em îro jî li pêşberî we ne. Belê temaşevanê hêja di Kurdî hîn dibim de em ê îro jî li ser hêmanên hevokê bisekinin. Di dersa borî de em li ser hinekî sekinî bûn. Mijara me di nîvî de ma. Em ê îro înşallah ji wê dirê dewam bikin. Belê mijara me ya nû me got çi? Hêmanên hevokê. Xwendekarê me jî li benda me ne. Heval nû bi xêr hatin. Nav xêre di mamoste. Hûn çawa ne? Spas. Hûn baş. Ez jî baş im, spas dikim. Mela ava. Belê me got çi? Di dersa borî de em li ser hêmanên hevokê yanî bi tirkî em dibêjin cümle öğeleri em li ser wa sekinî bûn. Me pêveber û kirde me me xwendibûn, me em li ser wan sekinî bûn. Lê belê hinek mabûn, kîjan mabû? Têrker û bireser her dik mabûn. Em ê îro ji wê derê dewam bikin. Me got çi mijara me? Hêmanên hevokê. Belê me got çi? Me got hêman ö ye û hevok ji xwe hûn zanin. Cümle ji binivîsin dîsa. Hêman ö ye hevok cümle. Belê. Me got çi? Me got pêveber û kirde. Em li ser wa sekinî bûn. Me lê belê em dixwazin hem bi kurtî em careke dî wa tekrar bikin û derbasî têrker û bireserê bibin. Kê dixwaze mînakekê bêje ku di nav de Kirde û pêveber hebin. Kerem ke. Yek ji min çû. Yek ji min çû. Binivîsin. Ka rast e tê de heye. Yek ji min çû. Belê li vê derê çû çi ye? Pêveber e. Pêveber e ne? Çû. Çû pêveber ji ber çi? Ji ber ku lêker e, ji ber ku hereket tevgerê ew nîşan dide. Kî çû çi çû? Yek çû. Yek çû. Ne, yek jî li vê derê em karin bêjin kirde. Kirde. Belê li vê derê kirde û pêveber me nas kir. Wekî dî kerem ke. Mikrofon bide heval. Belê. Dengê dilê min nagihê dilê te. Dengê dilê min nagihê dilê te. Dengê dilê min nagihe Nagihe dilê te. Belê, li vê derê nagihe çi ye? Pê vebere. Na, nagihe. Yani li vê derê ji ber ku lêker tevger heye. Çi nagihe? Dengê dilê min. Dengê dilê min nagihe. Ev jî em karin bêjin çi ye? Kirde ye. Belê. Belê me kirde û pêveber kêm zêde nas kir, fêm kir ne? Kerem ke têmînek bêjî. Evîna dilê min tu bela serê min. Evîna dilê Evîna dilê min belaya serê min. Belaya serê min. Belê. Li vê dirê serê min ne, yani eslê xwe e heye lê belê Veşartiye, daketiye. Dibêjin çi belaya serê min e? Belaya serê min çi ye li vê dirê? Em karin bêjin pêveber e. Çi belaya serê min e? Evîna dilê min. Kirde. Ev jî vê dirê kirde. Belê. Kirde û pêveber we fêm kirin. Em ê êdî derbasî têrkerê bibin. Têrker. Ya sêyem jî me got çi ye? Têrker. Belê têrker me got çi di hevokê de hêmana ku Pêveberê ji gelek aliyan ve temam dike. Yanî em bêjin hevok lêker an jî kirde çawa pêveber çawa çêbûye, çawa qewimiye, bi çi şekilî, bi çi, bi kê an jî çawa temam bûye, hatiye meydanê bêhtir li ser wê disekinê, têrker. Yanî ev lêkera me an jî ev hereketa me çawa qewimî? Kerem ke tişek bêjin. Têrker pirsî vane. He, tê tê têrker em binivîsin, Tirkiya wê jî em binivîsin. Têrker, em karin Tirkî bêjin. Tümleç. Tenê Tirkî zaf tümlecî, dolaylı tümleç, edat tümlecî biçekî dirêj kirine. Em Kurdî de bi tenê bi navekî em bi nav dikin wêne. Yanî yê yê dikevine nav wa her sê tişkê Tirkî de bi kurmancî em dibêjin têrker. Yanî bi çi, bi kê re, li ku, kengî ev pirsê wiha bersiva têrkerê didin. Yani mesela bêjin çi kengî Ehmed çû işte doh çû. Ku te got doh çû doh lê dirê çi ye têrker e. Yani jî tu bi kê re çûyî ez bi hevalan re çûm bi hevalan re çi ye dibe têrker. Belê me got çi em bi hev re çûne dibistanê. Em bi hev bi hev re çûne dibistanê. Belê. Çûn li vê derê çi ye? Pêveber e. Kî çû? Em çûn. Em çûn vê derê. Kirde. Kirdeye. Çawa çûn? Bi hev re. Bi hev re. Têrker. Têrker. Ku derê? Dibistanê. Ev jî têrker. Kerem ke. Çawa tu herî min li vir bihêlî? Çawa tu herî min li vir bihêlî? Çawa tu herî û min li vir bihêlî? Erê. Li vê derê em karin bêjin çi ye? Du hevok hene dîsa ne? Çiku du du pêveberê me ne. Pêveberê me hene. Çawa tu herî, herî, pêveber. Kî herî, tu herî, kirde. Çawa, çawa jî li vê derê em karin bêjin têrker. Têrker. Çawa. Hem çawa bi xwe têrker e, hem jî bersiva wê têrker e. Mesela wiha bibêje dîsa dibe têrker. Min li vir bihêlî, bihêlî, li vê derê pêveber e dîsa. Kî li min li vir bihêlî, dîsa tu. Dîsa ew jî dibe kirde. Min em em negihane wê dirê li vir jî em karin bêjin dîsa têrker e. Li vir bihêlî. Belê. Yeke dî ji sibê heta êvarê dixebitin. Ji sibehê Ji sibehê heta êvarê dixebitin. Heta êvarê dixebitin. Belê dixebitin çi bû? Me got pêveber. Kî dixebitin? Ew. Ew dixebitin. Li vê derê em bêjin ew em ê binivîsin vê navê çi ye? Ew em ê bêjin. Ji ber çi? Ji ber ku di kurdî de ev na yê piran e. Her sê jî qertafa we eynî ye. Yanî ji bo kesên piran e yanî em û hun û wan. Her sê kes hene. Her sê jî ji ber ku qertafê we eynî ne em kirdê em eşkere bikin ji me re wê fesîhtir bibe. Mesela ji ber ku em dixebitin, ew dixebitin, hûn dixebitin. Di her sêka de jî eynî ye. Ji ber wê yekê em kirdeyê nîşan bidin wê çêtir zelal bibe. We fêm kir ne? Belê. Me got dixebitin pê ve ber. Kî dixebitin? Ew dixebitin. Me got çi? Kirde. Çawa dixebitin? Yani an jî çiqasê dixebitin? Ji kengî heta kengî? Ji sibehê heta êvarê çi ye? Ev jî têrker. Belê. Hûn dixwazin mînakekê bidin? Kerem ke. Mela li mizgeftê bang da. Mela. Bila yeke cudatir bibê. Kerem ke. Di bajarên çavên te de me. Lê li vê derê çi heye? Ez ez di bajarê di bajarê çavên te de me. Vê derê kêmayiyeke me heye. Di bajarên çavê te de me çi ye? Pêveber e. Na, kî ez kirde. Vê derê têrker Mamosta. nîne. Di şibêlê nîne. Ehmedê Xanê eyn li gora wî neçê. Erê, me got çi? Me got ku lêkera bûn were ser hêmanekê wêna dike kirde, wêna dike pêveber. Na, mesela ez li Mêrdînê me. Ez binivîsim. Ez ez li Mêrdînê me. Li vê derê li Mêrdînê me pêveber e. Na, ez çi ye? Kirde ye. Ji ber çi? Ji ber ku bûn lêkera bûn li ser wê ye. Li Mêrdînê me pêveber ez kirde. Lê ku bê ez li Mêrdînê dixebitim, yanî ferqa wê heye. Ez li Mêrdînê li Mêrdînê dixebitim. Ha li vê carê guherî. Dixebitim pêveber. Kî dixebite? Ez dixebitim kirde. Li ku derê? Li Mêrdînê bû çi? Bû têrker. Yanî ferqa wê heye. Kerem ke. Çima hûn diherin Amedê min jî xwe re nabin? Çima hûn diçin? Çima hûn diçine Amedê? Belê, li vê derê diçin em karin bêjin çi ye pêveber e. Kî diçe? Hûn diçin. Ne. Hûn. Li vê derê ev kirde ye. Çima têrker û Amedê jî ku dirê Amedê ew jî têrker e. Kerem ke. Ku ez giriyên çavên te bam qet nedirijiyam. Ku ez giriyê çavê te bim yan jî hestirê çavê te bim. Belê, qet nedirijî. Erê. Ku em ku binivîsin vê dir binivîsin. Ku ez hêstirên çavên te bame ez nedigirîm. Ez tu caran ne Digirîm. Nedigirîm. Belê. Ez nedigirîm. Nedigirîm. Em karin bêjin çi ye? Pêveber e. Pêveber. Kî nedigirî? Ez nedigirîm. Ne. Ez kirde. Kengî nedigirîm? Yani çawa nedigirîm? Tu caran nedigirîm. Têrker dîse. Ku ez hêstirên çavê te ba me dîse ev jî têr kir. Tamam. Belê. Em ê derbasî bireserê bin. Wa fêm kir te çek bêjî. Mamosta ew ku ez hatim ew jî nekirde ku ez hêstirên çavê te bane. Na, li vê derê ji ber ku tam ne kir, li vê derê tam pêveberek nîne. Yani li vê derê tam hevok nehatiye tamam. Mesela ku ez hêstirê çavê te bame, li vê derê hevok xilas nebûye. Yani li vê derê tiştek ev şert heye. Yani ku ev şert werê cih. Yani bi tirkî dibêjin çi? Mesela dibêjin çalışırsa kazanır. Ne? Çalışırsa. Çalışırsa li wê derê her çi qas tê de fiîl lêker hebe jî lê ne temam kiriye. Yani kêm e ew cumle. Yani ku dibêjî çalışırsa kêm e. Ku te got kazanır ji nû hevok temam dibe. Belê me got hêmana çaran me got çi bireser. Belê ev jî em karin bêjin hêmaneke girîng em karin qebûl bikin. Di hevokê de hêmana ku di bin bandora pêveber an jî kirdeyê de dimîne. Belê me got çi? Di hevokê de di hevokê de hêmana ku na ku di bin bandora pêveber û kirdeyê de dimîne. Belê. Me got çi wextê ku em ji lê ji pêveberê bipirsin çi bersiva bireserê dide lê belê piştî kirdeyê re. Weke çi? Yani vêna divê em tevlî hev nekin. Mesela baran barî. Baran barî. Li vê derê barî çi ye? Pêveber. Ne. Pêveber. Çi barî? Baran. Baran li vê derê kirde. Kirde. We fêm kirine ev ne? Lê piştî ku me kirde yani özne me dît ku em çi bipirsin êdî bersiva bireserê em dibînin. Tamam em dibînin. Weke çi? Weke em dibêjin Osman nan xwar. Nan xwar. Xwar çi ye? Pêveber. Kê xwar? Osman, Osman kirde. kirde. Çi xwar? Nan xwar. Ha ev bireser e. Bireser. Erê. We fêm kir. Lê li vê derê mesela me got çi? Barî. Çi barî? Baran. Me got çi kirde? Li vê derê me got xwar. Çi xwar? Nan. Li vê derê me got bireser. Divê em vê ferqê ji hev zanibin. Yanî piştî ku me kirde dît bersiva çi bireserê didê. Kerem ke. Ez azadê dixwazim. Ez azadiyê dixwazim. Ez azadiyê dixwazim. Dixwazim pêveber. Kî dixwaze? Ez kirde. Çi dixwazim? Azadiyê. Karin bêjin çi? Bireser. Ne. Lê mesela bêjin me got çi? Me got baran barî an jî rojê hilat. Mesela rojê hilat. Li vê derê hilat çi ye? Pêveber e, roj kirde ye. Çi hilat? Rojê hilat. Kerem ke. Sosinê sebra min bi te tê. Sosinê sebra min sebra min bi te tê. Belê. Tê çi ye? Pêveber. Pêveber. Pêşiyên pêveberê dibînin. Gelek ev êne bizanibin di hevoka xwe de em her carî pêşiyê pêvebera xwe yanî yüklema xwe dibînin. Pêveber tê. Kî tê çi tê? Sebra min tê. Sebra min tê. Sebra min tê çi li vê dirê? Cara pêşî kî an jî çi kîjanê dide? Kirdeyê dide. Ne bersiva kirdeyê. Kirde vê dirê çi ye? Me got kirde sebra min. Çawa tê? Bi te tê li vê dirê jî ev jî têrker e. Pekî sosinê çi ye? Sosinê kiçikik e. Bi tirkî dibêjin cumle dişî unsur. Erê, yani em karin bêjin hêmana dervî hevokê. Ji ber çi? Ji ber ku sosinê em pêş yani çawa em bêjin em çikî zehmet tê fêmkirin. Ji ber ku her car sosinê dibê kirde gelek car tê tevlî kirin. Mesela em bêjin sosinê sosinê cil şiştin cil şuştin. Li vê dirê şuştin çi bû? Pêveber. Kê sosinê kirde çi? Bireser. Bireser. Lê her carekî sosinê nabê kirde. Yani li vê dirê ne aktîf e, pasîf e. Ne. Yani sosinê mesela me bakir navê te bixêr? Min got arzu were. Ku min got arzu were arzu ji derveyî wî wê hevokê ye. Yani arzu çima min bakir arzu ji ber ku min bibîne dengê min bike min got arzu. Mesela binivîsin arzu were. Di vir de kî kî dixwaze hêmanê vê bêjê? Netirsin, bêje. Netirsin, ti kes we nabîne. Were pêveber. Kerem ke. Were pêveberê. Were pêveber, tamam. Zaten 150 te got, tişek nema. Arzu kirdeyî. Na. Arzu ne kirdeye. Nêzik bûyî. Çi ye? Tu were, li vê dirê tu were, tu çi ye? Kirdeye. Kirdeye. Ne. Arzu jî me got çi? Hêmane dervî. Hêmane dervî. Çiku Xutê min got Arzu, mesela min got man Arzu Ehmed hat. Yani mînak em bêjin. Min got Arzu Ehmedê me nokê Tirkiye. Ehmed hat. Li vê dirê hat çi ye? Pêveber. Pêveber. Kî hat? Ehmed hat. Ehmed hat. Ehmed çi ye? Kirde. Arzu çi ye? Derveyî hevokê ne? Yani eynî ev jî weke wê ye. Mesela min got were. Kî were? Tu were. Arzu hevoke yani hêmane derveyî Dikarim mînakê hevok. bidim Kerem ke. Şev tariya xwe diziyan, min jî evîna te diziya. Erê min jî evîna te dizî. Kam bêjin. Min jî evîna te dizî. Pênûsa me çikî zeyîf bûye dibêjim qey. Dizî pêveber. Kê dizî? Min an jî min jî kirde. Çi dizî? Evîna te bireser. Erê. Berê. Mesela dibêjin çi? Pale gênim didirûn. Pale gênim didirûn. Belê, didirûn çi ye? Pêveber. Kî didirûn? Pale, kirde. Çi didirûn? Genim, bireser. Bireser, genim. Kerem ke? Pez bir ser avê. Pez bire ser avê. Pez bire ser avê. Belê, bir li vê derê çi ye? Me got pêveber. Kê pez bir? Wî an jî wê. Ne, yani li vê derê ya em bêjin veşartî heye, kirdeya veşartî wî wê bir. Çi bir? Pez bir. Pez bir, bire ser. Bire ku derê ser avê, ev jî têrker. Belê, me çar hêmanên hevokê me di vê dersa xwe de tev de, di vê û ya dî de me nirxandin. Ez hêvî dikim ku hatibê fêmkirin. Belê, temaşevanê hêja di vê dersa xwe de jî em li ser hêmanên hevokê sekinîn ve her du dersê dawiyê de me çar hêmanên hevokê pêveber, kirde, têrker û bireser me nirxandin. Îro jî dersa me xilas bû. Heta derseke dî bi mijareke dî bimênin di xêr û xweşiyê de niha bi xatirê we.